Heger kenalên wekî Kurdistan 24 jî nebin, xwedê Kurd vêrê çawa jiyana xwe bene serî? Wala dengê cara sawayê xweş e. Dihlo mam, dihlo mam. Eger kurek kême ba, Astayli yosa ba da heta me be. Ev ku bu nake. Hadi bira. Ê bu şev. Ev xwe ne şev e. Taybet li welatên Îskendinavya gelek gelek yasar e û her cihekî tu biçiyê hemî jî bînerên Kurdistan 24 in. Bêda we xira baş. Mastê berwariya lê çawa bi dest xwe malê kerem kin. Çîkê Fînlandiya jî hemî baş nîne. Çawa bû çawa nebû? Wala xweş. Çenda bi sebr e Kurdistan ha? Yanî meaşê wan heta hedekî her wekî xwe ne yanî zêde nebûne rastî. Babî çawanî çawanin baş in? Emîr çawanî baş î? Silav û rêz bîneret hêja û xweştivîm. Di bernamên çoyî de bernamek taybet li ser Fînlenda û Kurdên me yên Fînlenda em axivtîn û me seredana wan kir û keyfa wan jî gelek hat. Salê du care tayare bedil dikin, yê di zivistanê cida ne, yê di havînê cida ne. Canim mam, canim baş in. Bikê em diçine def kak Wardînî. Em ji Kurdên her çar parçan hez dikin. Nasyarê me û xwişk û birayê me axlebê li vêrê. Ekser dizanin ku em Kurd în. Ev xeleke jî De girêdayî bîtin bi Kurdên me yên Fînlanda. Em wek stafê Kurdistan 24 her cihekê em biçînê em bînerê xwe gelek gelek mezin dibînîn û her cihekê tu biçê hemî jî bînerên Kurdistan 24 in. Spêde baş bîner têja û xweş TV. Ev em rabûyîne min li Fînlanda. Di keremkên de pêk ve têşteka kurdî jî bixwin çunku ev têşte li Ewropa dest hemî xelkî nakevin. Spêda we xira baş. Emîl Fînlanda Fînlanda. Bica bê serkê seharê min xebsika xistiya mala hewe Enes. Bigir bije ve xêr xebsa çi hatiye bêrî ha? Em pê keyfxweş bûyîn. Xwedê ji we razî be. Gelek û gelek ku hîn mala me amade bûyîn em pê keyfxweş bûyîn. Kak Enes biyê berwarî ye. Lê nav berwariya de têştê wana Pêgotîn ama xwarinê wan xirb dixweşin. Mica ev seke nanê gîj nîca û em ê li Fînlanda ev tişta bi dest me nakevin ka kene senin ka. Xwedê eku dibêjin hene çêdibin eku dibêjin. Bo te bo te e bo te bira. Çikî tu jî berwarî ne bo te e. Belê belê belê. Bes bo zigor da tişta bi zehmet e ne. Belê ba bo zigor da piçekî zehmettir e yanî bi rastî. Ba eger mirov xwedan xêzan bîtin Ferqtir e bi rastî war. Bes bo zegurd wan piçekî zehmetiya tê de heye çunku ev tişte belkî zegurd neşên çêke. Ev ê ca tiştekî ecêb bo he bêjim têşta wan a. Dotmama min gotî ev maste şîr yê var e kî şîr ji Kurdistanê nayê bes got min hêvênê ji gundî nayê. Nav berwariya hez qurban. Ca ekîd dê tameka dî hebît ha mastê berwariya dê çawa bît ez qurbanê kerem kin. We çend zarok hene kak Enes kerem kin. Belê bi Xwedê me kişkeka heye xidama te abîne. Me kişkeka heye. Bê bê bêjin kiçik bi rehm e. Xwedê bi rehm in. Ferqa wê û kura nîye li dev me. Gelek û gelek. Ma kama me çikî ye bo babet xwe babo Enes mam. Me çikî ye. Kiçik bi rehm in eleqe dibû ebina mala mam. Em hêvîdarî ew jî wesa bi rehm bin gel me. Xidankirina zaroka li Ewropa ne efsane heye ya ji bibe ne wekî Kurdistanê ye. Taban li vê dirikê çunku zurufê îctîmaîyê temiya dibaş in. Nîtim bes biçikê te tûşî mişkîla nebî di vê dirkê. Çunku li vê dirkê hemî tişt mutewafir in. Çi mişkîle nînin. Vîca li refahiyê digerin li vê dirkê. Yani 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 cawa çi hez kin hemî tişta biceribînin û hemî tişta bibînin. Ewropa ya ji min ve heke hemî tişt bi wan çêbû, hemî tişt kete ber destê wan, hez kin dê tişta biceribînin nedîtibin. Taban xasatan li vê dirkê çi sinûr nînin. Min girtî xastaxaneyeke biçîkê biçîk bîtin bin 18 saliyê de şêt hemî tişta biketin. Vê bes wê gavkê dimîtin ser sete re dayik û baba û dîf pêçûn. Karê biçîkê min çi dike çi nake. Kî ve çî hevalet wî kî ne çunku li vê dirkê em ne bes kurd vêrê ne em teqrîben dinya hemiya li vê dirkê hevalet mexribiyê teyn yê cezayiriyê teyn yê somaliyê teyn hemiyê teyn. Ji dimîn dê tu bêje hev kiça xwe Min gotî kîş hevala baş e, kîşka xirab e, li gel kê dirist here de berdewam be, kê jî bi rastî ne xilas heta hedekî. Baran hat baran. Şansê me hemû zava bû. Em hatine vê leva havînê to baran tê. Hîn bînin havîn eve baranekî lê diket. Ja serê min xwe gelesî jî hilî ye. Hema çi tê demaxî dikevî demaxî. Bes baş e gelek kurd li bara hene yanî. Kurd birayê te li vê edmoyekê Kurd bira zehef hatin. Erê. Zehef bûn gezotkê bêdêkî. Tişta we gelek ya xweş bû Enes mala we hezar car ava bîte. Bira afiyet bîtin em gelek gelek careke dî jî pê keyfxweş bûyn ku hîn amade bûyn mala me xaseten bi stafê xwe ve Kanal 24. Kurd li Fînlanda biçin hîn wekî Kurdî dî hind xwe diyar nakin. Kêm Kurd vêre hene yan jî eger egerek heye? Eger çi ne? Egerê di Kurda li vê dirikê axleb hemî kes şûl dikin. Anî li medresa û Kurd jî bi rastî wekî Rêjeka geleka mezin nîne li vê dekî bijîn gelek yanî rêjeka. Çi kîş kîş welat penaberê kîş welatî gelek in. Xwedê bi reya me bi xwe bi xwe Efrîqî Efrîqî Somalî ji xereka pitir in. Ji xereka pitir in. Teqrîben yanî dî vê hesayatê divana ew ji xereka pitir in. Dudma li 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 Ewropa hemî taybet Fînlanda û Skandinavya çunke ya giran e rastî. Tişt gelekî giran e defe vê wasa. Yanî zelam tenê kar bike ya ji min ve jiyana wê mala dê kêmasî hebin. Îcarê teve gelek giran in taybet Fînlanda jî ji wan welata ye ku îcarê wa giran kiriya xanî. Karekî dikin afretên me anku keçên me jinên me vê dibara kar li bara dijîn jiyana xwe çawa dibene serî hemî şo dikin hindek hene bû nimûne pîviya hikmetê be hikmet çi den ma 300 dolar de 400 euro ane ez tu me tiştek wisa. Walla li vê dirkê ne maaş baş in ne hiştî 300 in baş e yanî min girtî heke jinkekê biçîk hebîtin 700 euro denê 800 denê li dîv biçîkê hindî te bitir biçîk hebin ratib bitir e bes min girtî heker ev cîlên ke hatîn û li verê bûn û mezin bûn teqrîben hemî şol dikin. Hemî şol dikin hemî ya min girtî mihna xwe hey. Merkezê baş jî kê tên Kurda di hikmeta Fînlandî de li cihê baş şol dikin li xestexana li medresa gelek muelîme ne. Min girtî hemî ciha şol dikin û ev jî tiştekî gelekî baş e. Her malek û her xêzaneka tu qez bikeyê tiştekî ciwan nîşa zarokê xwe den Kurdistan ya kiriye serê wan de gelek cara dibînî bo nimûne kiça vê malê alay Kurdistanê yê bi jûra xwe nivistinê venay. Ê eve gelek û gelek ya ciwan e û dest xweş bo van dayik û baba. Avên kiça wan e li vêrê mezin bûye, li vêrê bûye bes dayik û bab gelek baş in. Dayik û babên baş zarokên baş çêdikin. Vica te jûra wê derê xist gotî île di alay Kurdistanê bo min diyar kin. Jûra avînê ba we diyar dikin ku Kurdî nî kiriye serê zarokên xwe da wan bes we kiçek heye. Bes belê bes in dê. Wallahi elhamdülillah ama eve jî heye elhamdülillah. Kurd ne me ma xul hemî şoret. Ê bes in bira. Em Kurd xwe hemî em gelek heş mirov kîn û mêvan û kulturê me hema dibîna. Hema ev hemî gava tisane. Hîn çawa li varat qet yên li vara wallah bêna mirivî tayn bîtin yanî. Rastî biçekî ya bi zehmet e hem bes yanî em me ya bi xorek xistî yanî heval û birader ştî malê lê hatîn. Min girtî heval û birader me yê heyne em pêk ve çîne sefra pêk ve çîne xaniyet seyfî sê çar rojeka dibîne li wê dirkê pêk ve radibîn dirînîn yanî îlaqatê tiştîmaî baş in heta hedekê. Mirov mecbûr e bi xwe li vara xweş ket ya ji min ve. Pa min girtî hemî bira û xişkê mirovî nînin bes yê tu we lê hatîn. Min girtî dorman dûrî me heval û biraderê teyn wekî dî jî min girtî berî em jinik bihên min girtî zelamet me hevalet êk bûn û piştî jinik jî hatîn yanî pitira îlaqatê qewî bûn bes baş e. Piçekî bi zehmet e heke min girtî tu şinîka bihê tu kesekê neniyasî geleka bi zehmet e bes heke te yek li vêrê hebî tu biniyasî ne ya bi sana heye baş e. Bes cihên Ewropa wekî yanî ema ya ya van welata wekî berê nemaye çi xêr tê de nemaye ji min ve. Bi rastî wisa ne yanî vê gavkê ne bes bêjin Fînlanda li hemî erda ev tişteyê çêbûy. Fînlanda jî ku bê bahar nîne ji vê meseleyê yanî jiyan piçekî ya bi zehmet ketî giraniya çêbûy. Teqrîben vê gavê hikmet jî kî li vê dêkê ya hatiye bedilkirine ew hikmeta berî nûke li ser ewê diye hikmî û sosyal demokrat bûn vê gavkê ew jî ka bedil bûyî hikmeteka dî hatiye ew hikmeta vê gavê jî harîkarî dikirin ew jî nî vê gavê pîşpîşeyê kêm kirîn piçekê jiyana me xerîba ya Fînlandiya ve yanî wekî yekî latî heta Fînlandî jî vê gavê bi wana jî bi zehmet ye geleke ku dibêje xwepêşandanê dikirîn dijî meselen giraniyê dijî gelek xedematê wan yanî xaseten amila vê gavkê yanî wekî berî nûke nîne. Xwedê ava ket înşallah. Rêniştname gelek ya xweş e. Kurdên me yên her çar parça tu kî ve seredana wan bikey. Qedirgir in. Zanin çawa mêvan tên, di çawa pêşkêşî mêvana tiştekî xweş pêşkêşî mêvana kin, xwarinê tu ama xwarin ev jî pêgotîna bo xwarinê tu xweş. Tişteka xweş em dê rabin roja xwe dest pê kin. Dengobasên Kurdistan 24 dema têne pêşkêşkirin, hemîn serên demjimêra li vêrê Kurd heşt ku li Kurdistanê tirîn nexar li ber ka çi heye ka çi nîne. Ev jî bo hindê dizivirîtin ku Kurdistan 24 ji wan kenalên bawerpêkirî ye. Jiyana Ewropa, taybetî Eskendenafya, bara pitirî mirovê yan tu mal be û heke tu karekî bikeyî jî cihê karê te divê tu yê girtî bî çunke tu neşê ji derve biqetînî. Sarmayeke ne binê diyar ne serê diyar. Dinya ya wel me kiriye me herekî bi xwe ve mijî le vê dinyayê. Erê walla. Çawa pirê ve çît? Gelek baş. Seîd Fîlenda Belê. Cihê jiyanê yan ne? Xwedê bo hindeka cihê jiyanê ya bo hindeka ne. Meselen. Ya bi zehmet e jiyana Fînlanda. Xwedê piçek ya bi zehmet e. Dibêjin giraniye gelek. Giraniye gelek. Piştî vî şerê Ukrayna û va dest pê kirî. Erê. Hemî tişt bije teqrîben du ca girantirê lê hatî. Gelek baş e. Seîd em kî veyîn da bîner jî bizanin em kî ji bajêrî ne, ev et keftekî ra vî bajêrî. Em ê li Fînlanda li Vanta ne. Vanta? He. Li vêrê bijnê Mûrmekî. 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 Mûrmekî navê te xerîb in. Ev xwe Fînlanda welatekî Eskandinavî ye. Bele. Hemî welatên Eskandinavî parê xwe neguhartiye bes Fînlanda parê xwe kiriye Euro. Erê wela kiriye Euro. Kî ji baştir bû biraya me? Xwedê berî Euroyê em ne li vêrê ser wextê Euroyê em ê hatine vêrê. Ser wextê Euroyê hatine. He vêca nizam pa dibêjin berî Euroyê baştir bî. Gelek gelek baş e. Hîn bi xwe çi şol tiyan vêrê li vî welatî ev ev cihê hev e? He ev cihê me ev met'ama me ye em li vêrê şol dikin. Ev çend e? Buç buç Kurdê me bes çolê met'ama dizanin bara pitir kak Seîd Bêzra te. Xwedê bira destpêkê em têne vêrê em çi loxet û tişta em nizanin hema Yek dê bo me mesela dê bijît filan cihê mat'amê amil e. Hema min çi kevne wêrê û kevne ser sîstem bê û. Û bica şol ke. Hema şol ke. Piştî jiyana wan kesa Seîd evê tişnîka têne Ewropa geleka bi zehmet e. Yanî Xwedê harîkar bîte. Xwedê bira dest bike geleka bi zehmet e. Pa tu ne loxetî dizanî ne tu êkê dinî ne tu tu zanî dê çi kî. Dê cara xwe mefizanî parê wa pişmêrî. Erê wala. Erê Xwedê wa sebir e. Dest bike geleka bi zehmet e. Bes Xwedê jî harîkar e. Yanî piştî bica dê bi xwe xelkî niyasî û Dê dîf şolê di xwe kevî û vêca ke tiştê di xwe te wergirtin dê bi xwe yê çi bixwînit dê çi dixwînit bo tiştekê xwînit û yê dike dest herê ku vêca. Dîf rizqê xwe. Gelek baş e. Tiştê ji xira girantir Kurd gelek dî bajêrî jin Helsingî. Kurd. Wara pitiriya Kurda li kîra Fînlenda ne? Kurd xwedê li hemî cihayê de wan tu dizanî bes li vêrê pitirê diheng. Helsinkî e pitirê diheng. Ê her çar parçên Kurdistanê. Meslan Badînî, Kurmancî, Soranî ya. Ê her çar parça. Her çar parça pitirê li vêrê heng. Û bajarê dî pat piçîk in, ba bi xwe Fînlanda bi xwe jî nifûsa wê ne mezin e yanî 5 melyon û nîv e pitir xelk heş Helsinkî û hez dikin bêne Helsinkî û Hez dikin mirova bibîne. Gelek baş e yanî ev bi xwe Fînlandî bi xwe heş têkeliyê dikin û hevalêniyê dikin û heş laca dikin penaber yanî xelkê wekî min û te. Yanî vêrê belkî ev piçekî heş yê telim tîn pa hendî dibînin û bes ev bajarê dî mesela evê şîmalê Fînlanda ez bi xwe sê sala li wêrê jiyam. Xwe ji wan dikirin. Erê bi xwedê Xwe ji laca dikirin. Tirsin pa nedîtîne bira nizanin piçekî unsuriyetî û tiştê li gunda va tişta heye. Gelek baş e. Cihê pisyarê bû. Min gulê bû gotî kiriya xwaringeha vana nêzîka defterek û nîvên dolarî ye. Baş e bira ma hîn zêrî difiroşin, hîn zêrî dihelînin, hîn para vê didin. Hindî hin sar e xelk hez kin çina mola ve îcaret heve çawa ne kiriya van restoranta çend e meblexek bû min got neçû serê min da. Erê bi Xwedê bira wisa giran e. Kiriya heve çend e ya bêrê? Teqrîben 10500 euro. 10500 euro. Erê. Yani defterek û 10 wereqe, 15 wereqên dolarî. Baş e ma hîn zêrî tê ve dihelînin çi difiroşin? Ez nizanim em jî nizanim bes mol e. Erê. Pavêrê sar e çiko molan de pitir îcar tişt wa girantir in. Belkî ji derveyê vêrê erzantir bit. Belkî. Nuke şûlê şûlê ji derve an di nava mola de kîş erzantir e? Kirî kiriya wa. Şolê mola baştir. Ê baştir e. Bes mola jî mola jî biçekî qanûn û tiştê xwe heyîn vê tu dîv saeta wa biçî mesela bêjin saet neh vê tu mat'amê bigirî hindê bigirî û henda rojê tetileyê hên vê tu çênabe tu vekî bes mesela ji derve bitin tu bi keyfa xwe yanî tu çawa vekî bes sar e pa Welatekî sar e pitir heş mola û tiştî dikîn pa neşên ber befir û sarmayê ji derve bin gele. Gelek baş e. Karmendên te Kurd in? Êk birayê te ye. Ka bapîr? Bapîr. Bapîr. Bapîr çawanî? Çawanin baş in? Çawanî? Ev ev birayê te ye. Bapîr birayê wî ye. Bapîr gotî bapîr pitir hez va kolanan tê ji Kurdistanê. Ha kî re vara xweş e bapîr? Ha? Xwedê her du dixweş in. Gelek baş e. Lê welat xweştir e. Belê herê wela welat. Tu tu heyvê çend cara çe Kurdistanê? Xwedê bira ez bi xwe zî bi zî diçim. Yanî ez her du heyva carekê vê te ez biçim. Du heyva carekê? Erê bi Xwedê heyvê carekê. Ma bi heqê pilê te re derêxîtin. Erê Xwedê a nige ev rojê. Sabra hewe pitir bapîr sabra te pitir kîrê tê rast. Xwedê her du erd. Her du erd. Her du wela. Hîn koçer in vêca koçer heş çandinê dikin û heştê keliyê dikin ja jî ja jî bo min diya xwe bînin. Xwedê evro dê çi. Ev ge çêve? Erê bi Xwedê evro dê çi. Maşallah. Hîn qesta kîrê tê wextê çine Kurdistanê? Xwedê bira em xwe menteqa Sêmêlê ne. Ê Misîrîkê û Sêmêlê. Tu çi hefara dawe vê Bira rih û tiştê min ew. Li ser tereytirê û gunda û dexl çandinê wa tişt ez xwe gel heşin de. Sabra ên bîne na. Ka çi xweşî pişt va mêza ye û were şûrke û şûrke û şûrke. Xwedê bira. Gelek baş e. Xalê xwe me navî asî navê te bi xêr, navî bi xêr. Ew Emîr e. Emîr çawanî baş î? Çawanî Emîr? Çend karmend hene? Xwedê hema em çar in, evro êk nehatiye, ez û Bapîr Patavan û Mistefa jî Îranî ye. Gelek baş e. Û êk hatiye. Heqê amila, maaşê amila heyvîr vêrê çend e? Yanî bo nimûne Swîd 20 wereqên dolarî ne, 2000 dolar teqrîben dikin, yani dolar de xelk tê bigihîtin. Xwedê vêrê dîv saet e, yani saetê. Heyvîr bine çend? Teqrîben 2700 euro, 700 euro. Vêrê vêrê girantir e yanî. Pa e baş. Girantir e vêrê Swîdê. Euro kronî pa vêrê euro e. Ez bi ve girantir e bo wekî. Em bil gel wan bîn. Sey zor spas bo te. Kurdî dimên Fînlanda gelek heş mirova dikin. Sabra me gelek lê têtin. Bes pa ez qurban em çi bikin em Kurd jî bes şolê met'ema zayîn vara. Anku ev restoranta henê eger li derveyê vê molê ba vê restorantê şol nedikir. Lema van jî restorant wisa giran ya kirê kirî di nava molê de çunke xelkê vana dema derdikevin bes çine cihê girtî ve. Ewropa tenê heyvekê du heyva ew jî toyê pare bî bîye geriyanê li vara têr geriyê bi xwe çiye ve. Bes Ewropa ne cihê jiyanê ye. Hindê xêzanê me yên Kurd ev rike kom bûne di nava malekê de me got em biçin seredana wan bikin ew behsî çi dikin û çawa vê dinyayê dibînin û jê razî ne yan ne ez bi xwe neyê razî me ji vê dinyayê ez neyê mirtah im ne. غير ميفان نفسه مزعج والله دنيا جرى سوا والله دنيا جرى سوا خوشه شلون برا شلون براكم صحة شوايا شلون ماله سلافوريس سلافوريس شلون برا والله تصافي ام شي ام كيرا كيرا أفا من هلسنكي المالمي مالمي بله بس رخي رخه بله بله رخه هاي ما شاء الله نبي بيتشا تانيا ونبي بيك بيك جوان أو ملكة ملكة ونبي ماما متشا انا ابا شي اللي ما كردان هذا ابا اگر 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 كرك ما با اصيلي وصبا ده حد كما بنهي ده بيجي شو خارج بكي وايلي هاتي ها جوانن باشن السلام عليكم براك سلافو ريس جوانن نبي بخير وليد وليد جرب خير شلوني وليد وليد توجي كوچرا طافي از كوچر كوچرا شلون براك صحتها شوا شوانن يا سر شوا قال لي جرى مروف لكردستان بلكي اكد تول دوكي بان ازوير بام ما يكودو ديت باج مصلحتنا ترى يكودو شو كم يكودو نوان ياسي بس الفاران خت مروف كردي جد بين تمام كي بيد بيچاني بس ما تشواني بله بله نه صبر بلاستي كل دبلي جام همي الحمد لله دايما قالك دارت يميني كودو بينين يعني برواري. Esyê Doskî. Doskî. Belê. Tu a kî gotî Doskî? Ez ê Zêweyê me. Zêwa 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 Prex Bam ya Şefîqî. Belê. Ay Zêwa Şefîqî ye ev e. Maşallah. Û ew ê koçer hên çi? Mirovê têkin heval têkin an an. Dotmama min ya li dev koçerî. Aha aha. Erê bark. E gelek baş ew jî kevin tu jî kevin vêrê şimdi. Teqrîben 14 sal e. Bes ez berî hingê Denîmark û Swêd bîm 7 sal e. Wara xweştan bara. Eynî tiştî ye Skandinavya. Skandinavya xir. Bêjin bêhna jinka zîka li vêrê tayîn dibî. Xwedê Neçûne ku sen welberî ne. Wala me sala neçûyîne bes cemaetê çû. Me ve dûz bas. Aa çawa bû çawa nebû? Wala xweş. Çenda bi sabra Kurdistan ha. Xêzanek sê çar zarokê heyîn ê çûyîne Kurdistanê pilêtê bi xwe birîn hatin û çûm 60 wereqên dolarî. Ê feqîrî 60 wereqên dolarî bêrê jî wekî berê nema mir neşit para lêk de. Erê bi xwedê para. Yan dê xwe a? E gelekî kêm bû li vêlê rast bû. Û ev rêniştine tewê xêzanê çawa ne hemî gavayên pêk ve dirênin dozma. Elhamdulillah e gelek baş e. E gelek henî hemî şembiyan êkşem basam hemî li devik kom dibîn. Hindik welata dibêjin çîne Ewropayê Ewropa bêrehm in hindik dibêjin na wela bi rehm in. Lê em kîşkîn. Rehm li vêrê diyar dibît. Mirov bi rehm dikevî dibara. E gelek. Rehm dikevî. Rehm li vêrê diyar dibît em şinîka belê e. Mirov li vêrê pitir qedrê dey bavê xwe digirî. Wa mirov jê xerîb bît. Eh jê xerîb dibît vêca. Wa qîmetê wan zanî. Eh hindî tu qedrê wa bigirî pitir mirov mirtah dibîtin. Eh vêtin hosa bîtin. Bes li vêrê yê hey. Her gava te vê dibînî. Eh bes li vêrê tu nabînî vêca tu pitir qedrê wa digirî. Bes gelek baş e Kurdî me Fînlanda Destxweşî Badînî û Soranî û Kirmancî û min deke Sazakî dîtin. We zarokê xwe yanî em kes gevî bal min dê wekî koçera û doskiya axivî bo nimûne. Yanî eyale hewe Kurdiya xwe ji dest nedaye. Ev gelek baş e. Elhamdulillah çunkî hatin û çûna me bo Kurdistanê ya berdewam e. Çêdibît gerê serekî ji ber hindê bîtin. Belê ya giring e taban. Gelek baş e ez qurban em li mala Birayekî xwe keyfa min gelek hat. Em di defa rêne xare. Hema ka wayî çi em jî diravîn xwîn û ravîn nere. Em gelek cara çine programê me de em çine mala. Enî em hez dikin wan bibînin pisyara halê wan bikin. Bes hîn gelek karê mirovî tê em rewşane ji xwe. Bar bike em a vehîne em jî bi xêra we dê xwîn. Wala bes ku bo nake. Erê bira na na. Ênî vêrê havîna zivistan te çawa ne ya xerîb e. Bawer bike hema li vêrê bihar nîne, payîz nîne, hema havîn e û zivistan e. Okey. Û û zivistanê te we hema mîga we şev e. Bawer bike saet deh dibîte hetav, ew jî çawa hetav ewr e, hetav nîne. Deh spêdê. Eh heta sê êvarî sê û nîvê û xilas şev e. Û şev e. Eh şev e. Havîna jî ev rû heta spêdê li vêrê bîne ke em ne Bexdayê ne saetê em Heta saet 11 12 şevê dibînî heta adî tu nizanî ev şev e. Ya bi zehmet e biçikê te fêr bûyîne bo nivisnê. Bi Xwedê eh. Eh. Na na em jî yê fêr bûn. Gelekî tên ez min dek mala çimê perdê tu wayt reş in. Ya reş e ew. Belê. Ana edî xwe çêkin. Ê bo şev. Ew xwe ne şev e. Şev e bes ba heta vaj derve. Û her cihekî tu qez bikeyî dê bêşte te xwezî em nikel Kurdistanê bayn. An wila me xwe hazir kirî em dê çine Kurdistanê havînê. Xalê min ê koçer ev dinya çawa tê çawa çî çi ve mijîlin vara. Xwedê baş e. Ez teqrîben gele miteeleq im bi eyalê xwe ve rastî. Walla. Û riyadê werzişê wan gele ez dikim. Wekî dî jî teqrîben. Bes vara mirov neşte riyada jî mirov didîn bî kunaxanî de. Erê bi Xwedê werzişê mirov nekit gele zehmet e rast. Ev xwe Swîdî Swîdiya dibînî gelek cara hemî riyadê ne. Xelkî vê cosa e. Ekîd eynî tiştî ye. Da sportê sportê nekî da tu li vî cewê stresê wan derkevî rastî. Skandinavya Ewropî bi xwe vê gavê ekserî tu sehkî nota sedê werzişê dikin. Ew koçer e. Belê belê. Ew heş eyalê dike ne bi me ye. Ew defana hindî te gulê bû nav koçera de kî kî gelek eyale ne. Bû nimûne te heta çend de gulê bûye. Xwedê hema ez ê xwe bêjim em neh bira ne û sê xwişk in. Emirê me dirêj ket. Neh bira. Erê wala. Vica gela jar bijme dayika xwe te yanî Xwedê qewetê bide te hewa hewa çawa em xwedan kirîne. Em cara me sê teyne em meselen gazinda dikin. Em 12 yê xwedan kirîn. Eve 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 hîn 12 ne. Vica neke dewri belê hewe neke tu. Ekîd eger em cemekin bine notek, sadek. Belê çend meha li Kurdistanê bûm min pisyar kir min got ekî te çend zarok hene? Gotî bi Xwedê ez bêjim 26. Got çawa ez bêjim cegera te? Got yan 25 in yan 26 in. Yani yek ji cegera kurekî xweş bîr kî neyê min teki de. Rakî min ê dibêjtin ev bînatê ev nuketê ve îmara wan a xwekî zarok nînin bes wan ê tên. Ca mamo hîn jî rabine ser xwe hin xapsê bikin pêş bînatê xirê ve. Ya ciyawaz e. E û îzaca xwe jî dibînin. Naçê bîtin e. Yek car ev ê dan emir piçekê naçê bî tu îzaca wa bikey. Û em li vê rê fêrî hindek tiştan bûyne. Her tiştekê tu bikey, tu bixwî, tu vexwî, tu derkevî, tu bê, tu bikirî baş bizane. Ew berî hingê me ez ra xwe kirî tê de.